Li her cihekê bin dem baş. Niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Malbatên zarokên revandî li bajarê Amûdê daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin. Esede bi sedan ji girtiyên DAIŞ'ê serbest berdan. Ciwanekî Kurd li bajarê Stenbolê ev e çand roj in winda ye. Dubare silav. Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û nûnerên ENKS di Îtîlafê de û Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS û Nûnerên ENKS di Desteya Danûstandkara Sûriyê de li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civîneka rawêjkarî saz kirin. Dawîn pêşveçûn gotûbêj kirin. Derbarê naveroka civînê Mihemed Îsmaîl endamê Serokatiya ENKS'ê taybet ji erkê re wiha got. Civata me îro xwe bi xwe ya Encûmena Îçtîmanî Kurdî ye û hevalê me yê destera Heya Tefawudê û hevalê navê Îtîlafê ê Ofîsa Danûstandina jî tevlî Serokatiya Encûmena Îçtîmanî Kurdî karûbarê encûmenê û pêşhatê li pêşiya wê û qonaxa em tê de ka heta niha xwendina me ji va ehdasê dorûberê me re bi tevayî û krîza Sûrî û mesela Kurdî Bi taybetî nîqaşeke yanî taybetî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ye me xwe bi xwe ye ne lîqayekê bi kesî dî re. Em niha civata me ye wekû bi xwe bi xwe yanî em ê karûbarê xwe yê ku encûmenê û nêrînê siyasî va meselê he behs bikin û nîqaş bikin û danûstandinê bikin û yek helwêstîkî bikev yek rêzîkî bikev nav me wekû encûmen xwe bi xwe de me her yekî li cihekî ye. Serokatiya encûmenê jî agehdar bi ji wa hevalê me yê îtîlafê çi para çêbûye yê Desteya Danûstandinê, Mekteba Ofîsa Danûstandinê, her wisa Desteya Mufawedatayî ew jî tiştê xwe ji meclisê re bêjin. Ser vî esasî civata me li ser vî esasî ye. Taybet ji bo Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Belê temaşevanê hêja berî ku ez derbasî mijara revandina zarokan û mangirtina ku îro çêbûyî li bajarê Amûdê ez dixwazim amaje bi wê çendê bidim ku sibe di bin nav û nîşane tu cihekî aram û ewle ji bilî mala dayik û bavan ji zarokê re nîne sibe xwenîşandanek li pêşiya avahiya Netewên Yekgirtî demjimêr yazdehê nîvroyê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê wê were li dar xistin. Piştî revandina hejmarek zarokên jêr 18 salî ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger vên bê ser PYD'ê ve li bajarê Amûdê malbatên zarokên revandî mangirtinek li dar xistin. Li gorî jêderên agahdar dane zanîn ku mangirtina serê vê sibehê li navenda bajarê Amûdê bi rê ve çû tê de malbatên zarokên revandî banga serbestberdana zarokên xwe kirin. Sabah cahedîn keçika min temenê wê biçûçik e keçika min xetifandin birin hema vaya edaleta wan e keçika min sûa birin dawa me nane kes me gudarî nake dîsa me çi hawî birin çi rengî birin heger wilo bin bera keçikê qebka bixetifîn êvêra dore bixetifîn êreqa bixetifîn heger gotî ji me re Keçikê Kobanê Efrînê tê xetifandin baweriya me wan nedat. Ez bi te cayên baweriya me nedat. Îro baweriya min tê keçikê me li Amûdê hatin xetifandin. Deriyê min ji wan re vekirî, malbateke min vekirî ne. Qîza min hatî xetifandin, ji medreseyê xetifandin. Baweriya me nema vê hikûmeta me tê. Ka gotina Mezlûm Ebdî tewqîa xwe dayî ser esasê çi esasî dayî? Wan îtîraf bi vê tewqîa Mezlûm Ebdî nekirin. Zarokê me va xetifandin, zarokê me li me va negerandine. Ka himayeta beledê me kes nake, ne esayîş ne wezaretê. Em daw dikin, em ban dikin, kesek li me re nabe. Ez bi hêvî min dengê te bigihê aqilmendê vê rêvêberiyê û bizanibin bê berê me Kurda didin ku bes e. Her di wê mangirtinê de ku di perçe vîdeoyekê de hatiye belavkirin tê de dayikeke keçeke revandî venga vegerandina keça xwe dike. Emrê 16 salê mewalîdê 2006 yê hatiye revandin. Em nizanin bê çima ew kirine. Yani gel qanûna men'el qasirat evaya. Mezlûm Evdê derxistiye. Çima vê qanûnê xerq dikin em nizanin. Ji bo çi yê kezeba me şewitandine? Heger eger roja tund û tujiyê do dijî unf bû, dûn dijî tund û tujiya jinê bû, îro çima zarokê we ji himêza we derxistine ma ne tundiyê vaya? Herwiha keçeke temen piçûk di wê mangirtinê de amade bû, wê jî banga vegerandina xwişka xwe dikir. Min baya vegerînin. Min bêriya wê kiriye. Ez qurbanê, înşallah wê vegerînin keçika min. Helbet ê baqil di nav wa de hene, helbet ê kerezebşewitî ser kurdayetê di nav wa de hene wê xwe te vegerînin. Wa min tû baya vegerînin. Wê vegere keçika min. Bi navbênkariya hêz û êlên erebî Hêzên Sûriyeya Demokratîk girtiyên DAIŞ'ê serbest berdidê. Li gorî agahiyan ku do hejmarek girtî hatine serbestberdan û biryara îro prose jî berdewam bike. Jê deran dane diyarkirin ku hejmara wan derdora 900 DAIŞ'î ne û qesedê dîa dike ku destê wan di rijandina xwîna Kurdan de nîne. Çalakvanan lîsteya navên DAIŞ'ên serbest berdane. Û yê ku wê werine serbestberdan belav kir û gotinek û gotine ku ji zîndana Reqqa, Goyran, Tebqa, Çirkîn, Elaya, Dêrik, Şeddadê, Sûr el Umer, Kisre, Navger wê werê berdan. Li ser vê mijarê me mivendariya birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Herwiha birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û ya Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê kiriye li ser vê mijarê. Her du mêvanê min bi xêr hatin. Mamoste Newaf ez ê ji cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî. Ez ê ji gotina wê dayikê dest pê bikim. Mezlûm Ebdê li gorî çi imze kiriye, li gorî çi awayekê pişt bi çi girê de heta ew imze kiriye. Piştî imzebûna wî li ser wê peymana ku zarok nayêne revandin, bi dehan, bi sedan zarok hatine revandin. Di vir de Mezlûm Ebdê ew ew imzekirina wî çi nav lê tê kirin? Xwe bi hemû esayê dinyayê cê şermezariyê ye û bi rastî jî yanî tiştê ku va jina jî îro kir Tiştekî gelekî baş e û doza zarokê xwe bê kirin û gerek berdewam bibe û gerek xelkê me jî piştgirtinê ji van kesa re bikin, van malbata re bikin. Ji ber ku li ber devê deriyê her kesî ye madam ciwanên şoreşger bi navê ciwanên şoreşger vê karê dike. Ê min ez dibêjim mezlûm ji xwe yek ji Kewadrê pkk ye. Mezlûm yek ji diduwayî yan ne xwediyê biryarê ye û ne xwediyê qerarê ye yan pê muqtena bi van tiştê wiha. Ê min ez bêhtir dibêjim pê muqtena ji ber ku hetanî anha meselen tiştik dibê tiştê ku dibin em îhtirama emza xwe nagrê Ber qenaetê wî ew in. Tiştê ku ne qenaetê wî bin zûtirîn wext bersivê didê. Zûtirîn wext helwesta xwe dibêje. Wexta ku pêşmergê Başûr û pkk tiştek dibê di ciyê cî de ji ber ku pkk teref e di cî de helwesta xwe didê û helwesta xwe jî li ser ragihandinê ya li ser Malperê xwe yî taybet heger Twittera xwe bê heger Facebooka xwe bê nerîna xwe dibêjê. Bes vê nerîna hanê nabêjê ji ber ez dibînim ku pê muqtena e. Pê muqtena e qenaetê wî ne û ew imza wî na kes mixabin yanî dewlet dewletê dinyayê ne wefadar derketin bi xelkê me û miletê me re. Û nagihê wê negihayê wê asta ew dizanê jî. Nagihê wê asta ku bên xelk bên jêr bibêjin te çawa emze kiriye û tu vê nadikê. Û rojane jî întîhakat berdewam in di bin serokatî û îdara Mezlûm de. Baş mamoste Nav dubare vegirim li cem te. Mamoste Siyamend li bira xwe dime cem te. Bêhtira şirovekaran tekez dikin û serkirdeyên ENKS'ê ku ENKS'ê ku Mezlûm Ebdê. Ne pabend e bi sozê xwe ve, sozên xwe bi cî nekirine. Yanî dema ku Mezlûm Ebdê desthilatdariya wî li ser ciwanên çeteyên ciwanên şoreşger nebê. Di vir de bi çi rengî gerentoriya PNK'ê di danûstandinên kurdî-kurdî de dike? Eger nikaribê îsabekê kontrol bike. Yanî di vir de em karin bêjin pêwîst e çeteyên ciwanên şoreşger gerentiya PNK'ê bikin di danûstandinên kurdî de, enekesê danûstandinan bi wan re bike bo nimûne. Dem baş, silav li te û li kekeyê Newaf. Di behoriya min de ev berdewamiya revanbûna zaroka du tişta tê xuyakirin. Yek jê ku pkk seytare ser Kurdistana Sûrî û ne PYD û ne Hêzê Sûriya Demokrat. Ya di dua dihêlê cihê lêpirsînê çê li cem me heta çiqasî bi hewerî bi peymanê Hêzê Sûriya Demokrat re Dibê bi rastî ji ber heke nikaribê zarokê biçûçik û revandina zaroka bisekinînê wê çawa karibê peymanekê bi Encûmena Nîştîmanî bi Qesedê re bike ku em karibin pêşerojê re demokratiyê bêne herêmê û karibin îdara herêmê pev re bikin. Ji aliyê dî ve behoriyam jî weke kekê Newaf e. Mezlûm Ebdê yanî Mezlûm Kobanî Kadirekî PKK ye zêdetirî 25 sala di nav refê PKK de kar kiriye û ev bûyerên dibin û ne cara pêşî ye zarok têne revandin weke pêla tên. Ev berî şeş heyvekî jî hejmareke mezin zaroka hate revandin, dûv re peymanek çêkirin Bi hêzê navdewletî re gotin em ê leşkeriya zaroka yê kêmî 18 sal ya mê bisekinin bes berdewam bibe ev. Weke min got ev cihê lêpirsînê ye heta çiqasî behwerî bi Mezlûm Kobanî bi hêzê Sûrî Demokrat ê û dubare dikim ev didê xuyakirin Kurdistana Sûrî PYD, PKK û Hêzê Sûrî Demokrat di bin seytera PKK û Qendîl de ne, ne serbixwe ne. Baş e mamoste Siyamed dubare vegerime cem te. Ev qesedê li alîkî mamoste Newaf tu nerîna xwe bi eşkere derbarê wê de. Em ê bên kiryarên ku dibin pêdî xwe ki rêveberî dê naskirina ev esayîşe, ev ev hêza hate, em ew hemû tiştê bi ser PYD ve çekdar û dam û dezgehên ku wê nake. Yanî Karên wê hemû li pêşiya çavê PYD'ê têne kirin. Ka desthilatdariya PYD'ê, ka rêveberiya ye? Ji ber çi heta weke niha ji dema ku zarokên Kurd têne revandin heta weke îro yek endamê çeteyên ciwan şoreşger nehatiye ne sizadan, nehatiye girtin ku vekolîn gel werê kirin. Yanî di vir de em bêjin sulta ciwanên şoreşger bi ser PYD'ê ve jiyan PYD bi xwe rê xwe şikere ji wan re. Ez dibêjim ji xwe pirbûna van saziya ji bo heq û neheq winda bibe ji hevdu, ji bo ji hevdu cuda nebe heq û neheq. Yanî PYD em berê dizanin, PYD wek PYD ne xwedî biryar e û ne xwedî qerar e û evaya tekîd bûye û tekez bûye û di gelek bûyera de Tekîd bûye xwediyê biryarê kesên henin li paş perdê ne, remote kontrol destê wan de ye, ew in van kara dikin. Lê belê ez dibêjim heger bes pê muqtene in, bi vî karê ku dibê pê muqtene in, biryar ne a wan e bes pê muqtene in. Wek nimûne ez dibêjim Mezlûm Kobanê xwe kiriye grantor Ji bo lihevhatinê û yekrêziya Ji bo PNK'ê danûstandin. Mala mala Kurd. Got nikaribê xwe nika xwediyê ne nikaribê biryarekî bidê helwesta xwe diyar bike ji xelkê re. Tiştê kiryarê ev bi navê Ciwanên şoreşger e ka bi çin in, bi navê wan dibê ev kiryarê xerab dibin, tersî emzekirina wî, temsî tersî tiştê ku peymanê ku wî li ser xwe dane nikarê helwesta xwe bibêjê. Mana xwe beryar ne evê ku li ber çavê me ne, beryar ne a wan e. Be û ji ber vê yekê jî ev qas tiştê ku anha dibin ne ew in xwediyê biryarê û qerarê û ev aya mer ser mer derbas bûye di gelek ciya de, di gelek bûyera de. Weke enekesê di vir de. Yanî hûn pê razî bûn û berdewam dibêjin Mezlûm Ebdê soz daye û xalma beyna wî Amerîka de hatine îmzekirin ku gerentiya rewşê bike. Yanî. Eger ast gihiştiye vê çendê, niha pêwîst e ENKS ji bo gerentîkirina serxistina danûstandinên kurdî rol kî bike? Eme ez dibêjim ji xwe nebawerîk dûdirêj navbera ENKSê û PYDê de hebû. Û ew nebawerî jî her kes dizanê di rêkeftina Hewlêr yek û Hewlêr di do û dihok tiştek bi cî li aliyê vê aliyê tiştek digot diçû wê aliyê avê tiştekî dî digot. Di wê dema ku Salih Mislim bû dema xeyrî Salih Mislim bû herî berpirsekî ji wan tê ne xwediyê qerarê be. Ême wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî hêvî û umîdê me Li ser Amerîka û grantoriya dewletek mezin wek Amerîka hêviyê me bi wê hebûn ku karibe dext û fişarekî li PYD bike ji bo yekrêziya mala Kurd û ji bo xelkê me û ji bo em karibin pêdiviyê jiyanê ji xelkê xwe re tewfîr bikin, em xelkê xwe bizîvirînin ser erda wê di pêşeroja Sûrî de em xwedî helwest bin, em doza doza Heq û mafê miletê xwe bikin, bi dengê bilind, bi xwestekê mezin em karibin bikin, ev bû. Heta anha mixabin Mezlûm Kobanê di nerîna min de, di dîtina min de ne girantor e, teref e. Ji ber ku ev tiştê ku heta anha ez dibêjim teref e. Wexta ku heger bê alî ba, Bê alî ba ez karim zêdeyî nimûnakî bibêjim, ji dervî axa Rojava, ji dervî axa Kurdistana Sûriya de ku nakokîk çê dibe di navbera pkk û terefekî dî de di derhal de helwesta xwe li kêleka pkk didê. Tu carî nebûye hiyadî di meselê pkk û hinekê dî de. Ber vê yekê ez dibêjim Xwe bi biryara wî û qerara wî ji wê dê ye, heger di hundir de bê ji wan e û heger ji Qendîl qerar tê, qerar qerara Qendîl e ne a kesê ji wan e. Baş e mamoste Siyamend zê dubare berê xwe bidime cem te. Yanî di dema dawî de PYD siyaseta revandina zaroka di va çend rojê borî de gelekî zêde bû. Yanî di heyama heftiyekê de ez te dibêjim 10 kes, 10 zarok binçav kirine yek ji wan ku bi navê Eyane serbest berdane neh kesî dî heta wekî çarenivîsa wan xuya ev yek. Di heman demê de zincîrek derew li dijî malbatên leşker li dijî leşkerê roj di rêya malbatên wan re belav dike. Yanî dema ku PYD digihê van corê siyaseta ser erdê bi cî dike, çi ji were weke ENKS'ê dibêje, çi ji miletê Kurd rê mayî Rojavayê Kurdistanê dibêje. Ez bawer dikim ev taktîka PKK û PYD'ê ye mesela min got destpêkê de weke pêlen e. Pêlen tên zaroka direvênin û şerê encûmena nîştîmanî dikin û dûv disekinênin pêlekê we ji bo milet ji bîr bike û te dît piştî nîv saleke dî destpêkirin hêjmareke mezin ji zaroka revandin. Ev siyaseteke PYD û PKK di wextê xwe de li Kurdistana Tirkî jî ev siyaset kir û siyaseta li Kurdistana Tirkî li Kurdistana Sûrî jî berdewam dike. Ew yek. Bes min dixwest mesela danûstandinê Kurdî ez kurt werime ser. Baweriya min de ti alternatîf ji me re nîne weke Kurdê Sûrî xeyrî va danûstandina. Tevlû Bawerî bi Mezlûm Ebdî zêde nayê, bawerî bi Qesedê nayê û bawerî jî PKK nayê. Bas em dizanin ku di bin sîwana Emêrkiya de ev danûstandin bin û divê em dextê li Emêrka bikin. Ji ber Hêzê Sûriya Demokrat helîfê Emêrkiya ne û kêmayî alîkariya leşkerî didine we. Divê em karibin dextê li Emêrkiya bikin bêjin ev siyaseta Hêzê Sûrî Demokratîkê divê bisekinê û divê karibê serbixwe weke hêzeke Kurdê Sûrî kar bike ne em ra ji qendîl bistênê û divê Emêrkî mesûliyeta xwe bihisin. Çawa bê Emêrkî dibêjin em dixwazin li cîhanê demokratiyê misoger bikin û em kar dikin ji bo demokratiyê û divê em vê dê em bêne bîra Emêrkiya hêza bware kar dikin ne hêzeke demokratiyê hêzeke siyaseteke diktatorî bi rêve divê ne bes wisa jî hêzek li pişt vê hêzê ye ku li Emêrka weke hêzeke irhab tê naskirin û divê em her car vê bêne bîra Emêrkiya û em karibin û divê em weke Encûmena Niştîmanî û Emêrkî jî mihawele bikin ser kar bikin ku em karibin. Kurdê Sûrî, Hêzê Sûriyê Demokratê Kurdê Sûrî yê dixwazin ew jî serbixwe kar bikin û dûrî siyaseta PKK bin, em kar bin wa qewîn bikin. Hêvîk hebû Mezlûm Kobanî yek ji va kesa bê bes di baweriya min de pêla talî de Mezlûm Kobanî da xuyakirin heke bixwazê jî ku hêza Qendîl û yê piştgirtiya Qendîl kirin xuya dike zora wî birine divê em karibin rêkê bibînin rastî ev Baş e mamoste alîkî ve berdewam bin Siyamend vê derê alîkî mamoste ve Siyamend PD û hêzê Sûrî Demokrat dûrî PKK bikin. Pirseke ye mamoste Siyamend vir de te got ku PD dema dem û dezgehên xwe Zêde dike ji bo windakirina mafan e ev yek. Niha li Rojavayê Kurdistanê qesede û PYD ve çeteyên ciwanên şoreşger jî hene weke diyar e çeteyên ciwanên şoreşger desthilata wan li ser ya her hemûyan re ye. Tê vê wateyê ku pkk tevaya damûdezgehên PYD, qesede her ştek bi ser wan vebê xistiye xizmeta çeteyên ciwanên şoreşger de û çeteyên ciwanên şoreşger ku Rojavayê Kurdistanê birêve dibin. Ez bawer nakim çetê ciwanên şoreşger birêve dibin. Ciwanên şoreşger girêdayî Qendîl in û em dizanin Qendîl PKK ye û ne bes ciwanê şoreşger. Yanî du rû hene li Kurdistana Sûrî yanî du alî hene yê Siyasetê birêve dibin jî alîkî xuya ev yê Kurdê Sûrî ne pişt û ev e kadrê Qendîl in. Yanî gelek em dizanin mesela perey Kurdistana Sûrî hemû mesûlê wa Kurdê Tirkî ne. Kurdê Sûrî hijmareke gelekî kêm heye ku mesûl in di ber malî de li Kurdistana Sûrî. Ev yek ji aliyê dî ve siyaseta PKK ji li Ewropa jî wisa bû, li Kurdistana Tirkî jî wisa bû. Alîkî vekirî heye, yê xuya heye, bes kadrê veşartî hene, qerar, qerara siyasî û qerara leşkerî destê wa de ye û ev li Kurdistana Sûrî jî wisa ye û ji ber wilo jî yanî em Bi rastî rewşeke gelekî xirab tene. Em dizanin PKK berjewendiyê ne ji bo Kurdê Sûrî ye, berjewendiyê wê cuda hene. Ew bêhtir ji bo Kurdistana Tirkî yanî ji bo Kurdê Tirkî kar dike. Hatine Kurdistana Sûrî ji xwe re bi kar tênin, ji siyasiyên û leşkeriyên ji xwe re bi kar tênin û û madiyên jî ji Kurdistana Sûrî ji xwe re bi kar tên. Divê em karibin weke Kurdê Sûrî bi rastî siyaseteke serbixwe bikin û em şirîkê xwe razî bikin. Şirîkê xwe yê siyasî. Rast e Emîrkî şirîkê we yê leşkerî ne bes heta hedekî ez bihar dikim şirîkê me yê siyasî ne. Divê em we razî bikin. Ev hêza û piştgirtiya we dikin hêzeke ne ji berjewendiyê Emîrkî ye û ne ji berjewendiyê Kurdê Sûrî ye û ji xwe qet ne ji berjewendiyê Sûriye bi giştî ye û divê em karibin bi rastî qut bikin xeta Qendîl, tesîra Qendîl ser Kurdistana Sûrî. Baş mamoste Siyamed mamoste Newaf madem aneke sebeqa rastiya zanî yanî helwêsta dawî ji ber çi nade ji bo raya giştî hemû tiştî eşkere nake û Amerîka ku yek ji wan bû digot her kesek binpêkirina bike ez ê li ser ragihandinê wî eşkere bikim ji bo raya giştî bijim ev alî tawanbar e yê danûstandine. Yani di vir de ev hevkêş Ji xwe nerîna min de û gelek serkirdê Encûmena Niştîmanî Kurdî dibînin bi şêweyekî şêwekarê kiryarê ku dike istifzazek e ji ber ku tu carî PYD û heger pkk tu carî nikarê şirîkatiyê bike. Her wextê jî tiştê ku kiriye Mamoste Siyamend jî anî ziman, jiyana siyasî qedexe kir li Bakur û her wiha jî li her cîkî ji ciyên parçakî ji parçê Kurdistanê tiliyê wê tiştê xirabî derbarî xelkê me de hatiye di her parçakî de tiliyê PKK tê de heye. Ji ber vê yekê Emrîkê her wextî wexta tekîdê dikin û tekezê dikin û em ê berdewam bin û em ê karibin rolekî û bandorekî bilêjin û zext û fişarekî PYD de bikin yan jî Di şanda diyalogê a PYD û a PYNK'ê van partiya bikin nerîna min de heta anha tiştik çê nebûye bes li ser mêzê hinekî hîna hêviyê xelkê me umîdê xelkê me henin ku Amerîka karibê tiştekî bike û her wextê jî anha dema vê dawiyê carek dî tekez kirine guhertina nûnerê xwe Gotina em ê bikin. Bes ana ku tu ji min bipirsê wek şexsek nerîna min ez dibêjim wê tu carî nikaribin bikin wextê ji xwe re winda dikin û hinekî kaxeta tevlî hev dikin û dema rejîmê jî gelek cara wiha dikir carekî çalakvanê encûmenê digirin carekî zarokên Piçûk direvînin, carekî her wextekî tiştekî dikin ji bo mijûlî bi van tişta bibe û mewzûê bêhtir di giftogoyê, diyalogê gelekî nebe dayrek û tê de kar nebe. Ema nerîna min de tiştekî wiha ye. Gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û gelek spas Ji bo mamoste Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Diplomasî ya Bereya Aştî û Azadiyê ku min rabûn. Gelek spas. Gelek spas mamoste. Ciwanekî Kurd bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve çend roj in bajarê Stenbolê bê ser û şwên e. Malbata ciwanê bi navê Sîwar Cemîl yê 16 salî bangek arasteyî tevaya aliyan kiriye ku her kesek zanyariyan li ser çarenivîsa kurê wan bizanibê, peywendiyê bi wan re bike û Jimare di malpera Ark News de heye jimara malbatê bêguman. Malbat dibêje ku ji roja pêncşeme borî ve Sîwar Cemîl ji malê derketiye û hîna venegeriyaye ku malbat bi xwe xelkê gundê Qirmitliq yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye û niha niştecihê bajarê Stenbolê ne. Niha jî berê xwe dime cem mamê zarokê windayî birêz Ziyad Gero, mamê zarokê windayî yê bi navê Sîwar Cemîl Gero. Mamoste Ziyad dembaş beriya hemû tiştekê kir tê ronahiyê bixê ser Çawaniya revandina biraziyê xwe de çîroka wî bi çi rengî yanî di çi rewşekê de ji mal derket, ji ber çi ji mal derket û heta niha venegerhaye? Êvar baş mamoste. Êvar baş, kerem ke. Ez bi te re li Heleb Şêx Mesûd ez ew dikim. Layê birê min dema sibê çû şoxlê xwe. Belê. Çû werşê werşa durînê, çû eresaz bişoxlê, çû werşê sekir werşe girtiye. Vegeriya mal. Vegeriya mal nanê xwe sibê taşta sibê xwar. Piştî wê şûnda bi diya xwe re got got ez tê vegerim herim cem xwişka xwe. Başe mamoste Ziyad bes deqe kir vê dê. Mala kurik li ku derê li bajarê Stenbolê û mala xwişka wî li ku derê yanî çiqasî dûrî hev in? Ê bi xwedî mala mala wana li mala kurik li Bayram Depe. Belê. Bayram Depe. Stenbolê li Bayram Depe. Belê. Ê bi xwedî mabîna mala xwişka wa kurik û wana va ez namoste yanî em Matê min rind ser wê tune ne. Yanê teqrîben şixulê deha deqa ji heva dûr e. Belê kerem ka. Kerem ka. Kurek xwest derkeve herê mala xwişka xwe pişt re. Heva piştî çû zane elesas ji diya gendê ye çûye mala xwişka xwe. Wextek şev wextek bî teqrîben dorek saet sê bi rû bî. Diya gendê telefon kir, telefon ew kir keşka xwe kir. Go go siwar li wir e, go siwar newetî bira. Go siwar elesa ji mal derketî û hatî cem we, go newetî cem me, go negiştî cem me. Belê. Piştî piştî wê şûnda rabî hevna tim lê îva gêndiman, fikinî fikinî heta saet dew di diya rabî derketin şari'ê pirs kirin, derkirin, xelk pirs kirin. Kesî go me diyê tune. Baş e kak Ziyad li wê derê ew em bêjin esayîş şorteyên wa devere yanî we muracaa kir bavê wî dayika wî muracaa kirine çi ji wan re gotin kamîreyên çavdêriyê li wê deverê tiştek ji wan re nehatiye gotin ti zanyarî ser nehatine? Çima li wira çûn mexfera polîsa li wira debit jê re çêkirin debta wî çêkirin got em ê xeberê bi we din hir û sê çar roj in ne xeber danê gendiya ne tiştek. Tiştek pê ew nakirin. Heta niha. Baş e kak Ziyad yanî ke roja pêşeme ve winda bû heta weke îro kurek bi xwe peywendî bi we re nekiriye? Na. Na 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 ne telefon ne tiştek. Tiştek tune me em xeberek tune ye ino em bibîsin ino heval ku derê. Bes dizanê birê gende çûbî metaemakî Gu roja pêncşemê gu hat li vira xarin xar û gu me nediya nediya kidaşî. Hunda bî ne tu zanê. Ça mamoste roja pêncşemê ça ça birayê wî çawa di serdana metamê kiriye dengê te ne zelal bû çîrok nexuya bû di vir de. Roja pêncşemê nefs wê rojê roja gotiye ke erim mala xwişkê xwe dema şîva Hat li wira çû met'emakê nan xwar û derketî. Ê rabî birê wî çûyê pirs kirî, wê met'ema pirs kirî, gotî birê min vir da newet, gotî welle hatî vira nan xwar û derket çû, em nizanin ku da çûye. Û piştî wê winda ye. Baş kak Ziyad banga we ez dixwazim tu banga xelkî dikir çi dibêjî ew kesê ku dengê te dikin rêyeke ku peywendiyê bo re bikin her kesek zanyariyê ser bizan bê peywendiyê bi çi bikin. Bi Xwedê namûs em dixwazin ino hevkurka vegerê were malê xwe, cem diya xwe, cem bavê xwe û em ji hikûmetê Tirkiyê dixwazin ino li vî kurkî bigerin, ino vî kurkî bi cih bikin, vegerin cem bavê gêndi, diya gêndi, ino mila mebsût bin, derbin, ino niha pir reht dibin ji taxeliya gêndi de. Baş e gelek spas ji bo kek Ziyad Gero mamê zarokê winda yê bi navê Siwar Cemîl Gero. Îbrahîm Birro endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê semînarek li dar xist û tê de behsa rol û helwêsta Amerîka ji rejêma Sûriyê kir û got ku Amerîka li ser helwêsta xwe beramberî rejêma Sûriyê weke berê nemaye û da zanîn ku hin alavên ragihandinê hene, dane diyarkirin ku herêmeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye lê di rastî de tiştekî wiha tune ye. Dinî Kurdistanê carna û ragihandina Kurdistanê yanî bi taybet jî li vê derê hinek ragihandinê mezin jî dixwazin yanî xelkekî xewnekî ji xelkekî re çêkin ku Kurdistanek li Sûrî çêbûyî. Ne ew tiştek wilo nehatî kirin. Yanî em dizanin ku ev îdara heyî ji wextê 2014 de Xwe îlan kirî heta niha çendê cara navê xwe guhertiyê û em zilmekê lê dikin ge em bêjin îdara kurdî yê. Yanî wan ji rojekê negotiyê wila em îdara kurdî ne yan em tiştekî ji bo kurda qezenc dikin yan wilo dikin. Rêveberiya Biden xwe ji siyaseta Serokê Amerîkayê berê Donald Trump di dizê û li gorî Wezareta Gencîneya Amerîkî biryar daya rêxistinên mirovî dikarin alîkariyên mirovî pêşkêşî xelkê sivîl bikin û derfet li pêş heman rêxistinan vekir ku berhemên petrolê bikirin û li ser xaka Sûriyê bi kar bînin. Pêşangeheke bi navê Feshet El Emel ji aliyê Rêxistina Cûdî û Tora Kesûkarên Windabûyên Sûriyê, MCR, li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hat lidarxistin û tê de nêzîkî 75 tabloyên kesên winda hatine pêşkêşkirin. Îro li Erbîlê ev me'rede hate derxistin bi beşdariyê 50 heta 75 lewhe hate beşdarkirin. Di nav wa de jî 25 fenanîn tê de hebûn û 25 jî ji xwediyê mefqûd re bûn. Yanî çi kes û karê ondayî 25 lewhe hate beşdarbûn li vê derê. Hîro me'redekî me Hewlêrê heye ser kesî wendabûyî. Va me'reda me vekirê sebî em texlîd zikra li ehalî mefqûdîn zikrî wan dû bîr nakin kesî xwe yî wendabûyî hê dû misal sal zekir bikin. Me'redê me em dixwazin emelekî ehalî mefqûdîn bin kê wendabûyî xwe hê qet bîr nake û emel hê rûk vegerê. Me'redeha dexistî tenzîm kiriye. Hêviya me ji miletê me beşdar bin di vê me'redê de, siyasetmedar, kutab, sehafiyîn. Mîdya, îlam beşdar bin teqne dengê mefqûdîna li cîhanê bela bê. Mewdûa wa hinda nebê, mewdûa wa bê mewdûa reya giştî. Piştî ku Komîteya Rawestandina Binpêkirinan û Vegerandina Mafan yan wekû Biredilmezalim tê naskirin serdana navçeya Şiyê û gundên wê kir, careke din binpêkirin der mafê xelkê de hatine kirin. Jêdereke agadar ji navçeya Şiyê ji Arkê re da zanîn ku piştî serdana Komîteya Redilmezalim bo navçeya Şiyê ta ku pereyên Ebû Emşe ji xelkê standine ji wan re werine vegerandin, careke din Ebû Emşe pere û bac li ser xelkê sepandin. Her li ser vê mijarê me li stûdyê me bendariya Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan kiriye. Doktor tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Em li ser serdana Redil Mezalim çi ji bo xelkê Efrînê kir? Çend maf ji wan re vegerandin? Ji xelkê re çiqa pere, çiqa bac vegerandin? Li piştî çûn çi çêbû careke din? Berî ku ez têkevim vê mijarê ez dixwazim hinekî li ser yanî şêweya pê ev komîte hatiye damezrandin û ji bo çi hat çêkirin li Efrînê berî vê bi salekê û zêdetir jî serkêşê wê kî ye, sistava wê çi ye yanî çi çend kesê va komîta damezrandine. Berî giya jê yanê armanc ji damezrandina va komîtê ev bû ku kanibin rûreşiya ev grûpên çekdar li Efrînê binpêkirinan dikin, binpêkirinê mafan dikin bi şêweyeke hovane spî bikin ne ku ji bo mafa vegerînin kesên maf wenda kirine. Yan kesên mafên wan jê hatine standin û ta niha jî tên jê standin. Serkêşê vê Kek Zinar ez hema derfetê bide. Navê xwe Ebû Cuma ye, ji Enedanê ye, bi xwe xadim û azinê Camiya Enedanê ya mezin bû. 2011 piştî tedî yanî anarşiya sîlahê hate çêkirin, her kesî sîlah rakir û got ez şoreşger im li hember rejîma Sûriyê sekinî ew jî yek ji wan bû. Gelekî pêş diçin. Dixwazim vegerine ser karê wênakê ku ev çend roj e demek bû li Şiyê û Temam ev jî girêdayî wê ye, ev jî ku yanî ji berî vê jî min li ser arkê got, yanî armanc ji damezrandina ve komîteyê ku wekê min gotî rûreşiya ev grûpên çete li Efrînê dimînin spî bike û ew jî ti carî nabe. Li va dawiyê jî li va dawiyê va komîtê yanî pir ji xwe re propaganda çêkir çû her derê û dera herî dawiyê jî va bûyerên berî vê bi du heftiya bûne li Şiyê tedî Ew Mihemed El Casim yê tê naskirin bi navê Ebû Hemç Ebû Emşe binpêkirinên dikê li devera Şiyê tu kes yanê ne qebûl dike û ne jî yanê dikevin çarçoweya bi tawanên şer bi pîvanên zekûna navdewletî însanî. Ebû Emşe pirî pir yanê fûşar hatin kirin û pir hatin cersandin ev grûpên çete û bi taybet Ebû Emşe û piştî yanê hinekî helwesta Amerîkî jî di va warî de ku hin serkêşên grûpên çete li Efrînê siza kirin, kirin lîsteya terorîstan. Ebû Emşe jî xwest û li piş Ebû Emşe îstîxbarata Tirkiyê Ku rûyê wî spî bikin, ev komîta şandin û derê û Ebû Emşe ev bace û ev pereyê ji xelkê birime û ev darên xelkê em dibêjin weşandine yanî zêtûnê wanan dizîne û der bi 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 hezaran darê zêtûnê hevna hatin li wi derê ku em kê yanî mafên van kesên Kurd li vi derê Ebû Emşe nerindiya wana dike, binpêkirina bi heqê wan û mafê wana dike, em kê vegerînin û bi rastî jî biryarek hate estandin û propagandeke jî hate çêkirin bi lez. Ku Ebû Emşe va perena hev perenê birine ji ber gundî siza kiribûn ji Şiyê, Qermîtliq, navçeya Şiyê pir gundên din ji her malek ji 200 dolar heyanî 1700 dolar heyanî 1700 dolar ji dervayî ku ev vê re dibên darîbe yanê darîba li ser darê zeytûnê ku Ebû Emşe kom dikir her ser darek zeytûnê ji du dolara heta çar dolara dibir. Ji dervayî xista xwe rêje ji ji hatina zêtê û ji ji van darê kesên nû derê. Vir de karin bijin weke tê xuya kirin. Komîte ra dilmezanim hinek maf vegerandin lê piştî ku ew çûn careke dî Ebû Emşe hat pere û baş rasepandin. Wek ez zanim û wek rasteqîn e ti pere ji kesî re venegerandin. Bes hat gotin ev pere êkê werin vegerandin. Di pişt re Ebû Emşe û muxtarê Qermîtliq û hin muxtarên din bi wan ve girêdayî li navçeya Şiyê hatin bi gundiya re gotin ti pere li we netên vegerandin. Zêta ji we jî hatî birin, ji we hatî istandin, hew zêt jî netê vegerandin. Wana dîsa çû yanî cem Ebû Emşe. Got, Me em va gotina dibîsin. Ebû Emşe got, Erê rast e, ti tiştî we li cem me tune. Herin, hûn derin cem kê herin? Hûn gilî dikin, hûn çi dikin, bikin. Hev gotina ya rast e. Gelek spas ji bo rojnamevan Doktor Ehmed Şewqî ku tu min re bûyî. Gelek spas Doktor. Gelek spas. Dayik û xwendekarên penaber banga vegerandina proseya xwendinê dikin û dixwazin dibistan careke din vebin. Ustaz ez dixwazim bes hema vê fetrê îmtîhana muzakerata wa re xilas bikin qe nekaribin meselen bekelorya terfî'î ya ku îmtîhanatê feslê yekê neqedimînin naehilin îmtîhanatê axir û zarokê me ji dêla medresa bin em ku dê re diçin meyzênin ku yê di şar'a de ne û dileyîzin û li vir cem'in û vir cem'in û va çola dikevin em dixwazin zarokê me ji dêla şer'a bin medresê de bin û em bi îstaza re ne û em bi heqê wa re ne û re me divê wed'ê îstaza bizebtê yanî wed'ê medresê û îstaza bi hevdû ve muteliq e. Ez dixwazim medresê me vebin û dîsa ê an saet îstaz ji me vegerin îdî hew ji me dide me biqerin tilab hemû şar'a dileyîzim min jî divê ez her medresê ne li şar'a bileyîzim. Ez hêvî dikim medresa me vebe û ustaz û ansatê me vegirin, me bêriya wa kiriye û me bêriya medresa xwe kiriye û em dixwazin ji vê salê bi ref'in sala dî ji bo musteqbelê me nacih derkeve û em ekber dekatir derkevin. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.